Di şerê manûnemanê de eger heye nirxê rêzgarkirina jiyana te beramber buhabûn û erzanbûna dolar bênirxandin. Serbarê tirs û êş û azarên şer û gurmîna top û bombeyên hêzên Tirkiye li ser serê welatiyên sivîl û teqînên korû didin û talankirina mal û milkên danheva xebata salan ji aliyê grûpê çekdar ve di bazara parvekirina Sûriyê de û lêgel jî Kurdistana Sûriyê wargehê samanên sürüştî di navbera hejmarek û welatên xwedan hêz yên ektîv li Sûriyê. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê raserî bazirganiyeke din tên li ser riyên koçberî û derbederiyê. Ji ber girtina sînor ji aliyê Qesedê û hêzên di nav de ji aliyê Rojavayê Kurdistanê, welatiyên Rojavayê Kurdistanê bi qaçaxî penaberî Herêma Kurdistanê dibin û li ser riya wê penaberiyê dibin derfetek ji bo bazirganên şeran, qaçaxçiyên mirovan û bazirganî bi aramiya wan ya daxwazkirî tê kirin ku aramiya wan derbasî terazû û pîverên wan qaçaxçiya dibin. Ji bo ku tu jiyana xwe û zarokên xwe ji mirin û birîndarkirin û rewşa zehmet li Kurdistana Sûriyê Rûdê de rêzgar bike, divê tu beramberî her endamekî malbata xwe ji 400 ta 500 dolarên Amerîkî bide qaçaxçî. Madiya me jî zehîf bû, marabûj xwe perin ji dostê xwe ji hevalê xwe tên kirin û em erfî ser muherribekî Xwedê ez wî nas nakim ser telefonê tenê. û Xwedê gelek jî ji me send Xwedê jêr nehêle. Her neferekî 450 dolar ji me send her yek nefer. Me 10,250 dolar daye em 5 neferin. Ji destpêka krîza Sûriyê ta niha, bazara qaçaxçiyan germ bûye û nirxê gihandina mirovekî ji bo pira aramiyê li welatekî dî, mîna nirxê hemû pêwîstiyên dî yên jiyanê buha dibe û her ku şer gûrtir dibe, ew bazar geşe bêdaneke bêhtir dibîne. Qaçaxçiyên mirova, pîr û kal û nexweş û jin û zarokên ku ji ber şer reviyane tenê bi projakî bazirganiyê ji xwe re datîne û di navbera qaçaxçiyekî û yê dî de nirxê ewlehiyê tê guhertin ku kêm qaçaxçî tenê nirxê gihandina yek koçberî 250 dolarê Amerîkî wergirtine. Lê bêhtiriya koçberan di navbera 400 ta 500 dolaran beramberî rêzgarkirina jiyana xwe dane û hin dibêjin ku wan 700 dolar dane beramber rêzgarkirina jiyana xwe û zarokê xwe. Ez wî nas nakim serê mir ştexilî reqma telefônê got her serê şexs 200 dolar. Em sê şexs 600 dolar ji me stendin. Sînorê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de ji aliyê Rojavayê Kurdistanê ve di destê hêzên Qesedê yên ku newata wan an ku bêhtiriya wan ji endamê yepegîne. Her wiha li gor ku hin penaberan amaje kiriye ku hêzên Senadîd yên ku kurêserokê kantona Cezîrê ya Raghandî ji aliyê PYD ve Hemêdî de Hamil Hadî jî li wê deverê hene. Me sual kir nizamî nebû. Taban ne ji aliyê Kurdistanê ji aliyê dî nebû. Aliyê Kurdistanê gotine me zarokê me yê Kurdistanê mir ştexilîn got sînor ji aliyê Kurdistanê got serok emir daye û sînor vebê. Em bi nisbetî me em 5 kes bûn me 10,000 dolar dan 20 werqa. Serê şexs 4 werqa û muherrib nasî bû yani ne gerîb bû û min necîl mikir inû welam arzan Xwedê me 20 werqa dan. û em hatin taban em 5 saeta meşîn di nav Stirya û Şûva û Newala û Kindalara. 5 saeta meşîn piştî 5 saeta em giştin cem hespa. Em teqrîbê sêr bi saet hespa jî swar bûn. Hatta em hatin em gana ber hudûd. Qaçaxçiyên ku li wê deverê karê qaçaxçiya mirova dikin, rûyê xwe ji penaberan re eşkere nakin û biriya navbînkaran pêwendî bi wan re ji aliyê penaberan tê kirin. Lê gihiştin bi wan ne zehmet e û ta niha nêzîkî 8,000 welatiyên Rojavayê Kurdistanê biriya wan xwe gihandine Başûrê Kurdistanê. Şer rewşeke awartew û zor e û weke erkekî mirovî li dema şer de ji her kesekî tê xwestin ku alîkar be bi kesên nêzîkî xwe re ku hemû şiyanên xwe bi kar bînin ji bo rêzgarkirina canê sivîlan û parastina zarok û temenmezinan û jinan û bi hawarçûna birîndaran û bi cihkirina derbederan. Lê li tenîşt kesên xêrxwaz û birûmet, kesanên bêrûmet û nefslawaz jî hene. Bazirganiyê bi ewlehiya xelkê dikin ku ew kiryar ne ji kiryarên tund û tîjiyê yên di şer de tên kirin kêmtir e. Şêrîn Kîlo.